Ve beşdarbûna cemawareke gerz û nûnerên hêzên Sûriya Demokratîk û fermandarên YPG, saziya malbatê şehîdan, termê dupekrewanên xwe oxir dike. Yek ji wan fermandarê giştî yê Togên Şemsî Şemal, Fêsel Sedûn, yê ku tê nasîn bi navê bavê Leyla. Berê du sal lîvan, ji bin mijê derket, hêviyeke wî hebû, armanceke wî hebû, ku rojeke serkeftî vegere bin mijê. Am duhet barê da hûn ku em ê serkeftî vegere bin mijê. Lê tiştekû me nizanibû, vê min beş bi hemla fermandar û şehîd Feysel Rêzgar bibe. Oxirkirinê destpêkir bi merasîmeke leşkerî û piştre gelek gotin hatin xwendin. Di serê de gotina fermandarê giştî yê hêzên yekaniyên parastina gel YPG. Bi navê fermandar û tevahên şermanên YPG. Em heyata wî di tekuşîn û di armanca wî da bimeşin û ji bona azadkirina mimce çi bedel dibe bira bibe em bidin em bigijin. Bavê Leyla, di roja pênşema borî di 2000-an de birîndar bû, di encama operasyona li dijî çekdarên Daş bo rêzgarkirina mûmicê. Birîna xwe giran bû, lewra ku ew bi bela firokeke Emrîkî veguhestine nexweşxaneyeke Silêmaniyê. Lê ji ber giraniya birîna wî, bavê Leyla di nexweşxaneya Silêmaniyê de jiyana xwe ji dest da. Hêviya wî ew bû ku min bij bi zûtirîn demwera azad kirin. Lê mixabin şehîd bû. Me jî navê operasyona rizgarkirina min bicêkir operasyona fermandar şehîd Ebû Leyla. Ew ji bo me weke bav û bira bû. Em jî di şerê dijî Daişê de paş da venakişîn. Eger em hemû jî şehîd bikevin. Fêsel Sedûn bavê Leyla, di sala 1984-an li gundê qerarîşkê li başûrî Kobanê ji dayîk bû. Ew zewicî yew çar zarokên wî heye. Piştî destpêkirina krîziya Sûriyê di sala 2011-an da, bavê Leyla tevlî lîwa Cebetul Ekrad bû pîvajoya xwe şer kir. Lê piştî kurê xistina çekdarên Daiş di sala 2011-an da mimiş xiste bin kontrola xwe, bavê Leyla û hevalên xwe berê xwe dan Kobanê. Bavê Leyla li gel hevalên xwe Togeya Şemsî Şemal li Kobanê raghandin û şer li dijî çekdarên Daiş berdewam kirin. Di dema êrişa Daişê bi ser ve Kobanê ve di sala 2014-an da bavê Leyla roleke girîng di wî şerê de lîst û ew di şer de birîndar bû. Her wiha piştî ku rewşa wî yê tendurustî baş bû, ew cara qedîm vegeriya şer û wî serkêşiya operasyona rêzgarkirina mimije kir bû. Û piştî şehadeta wî navê operasyonê hat guhartin و بو اپراسیون اتول هل دانا با و لیلا پشتی چهار سالان شو برخوادانیه لدیجی رژیم سوری و چکدار انداش فیصل ابو لیلا فرماندار گشتی یا توگین شمس شمال او جی تاوی ریکا کروانن پکروانن بو اول گورستان شهید اجده هاد سپارتن باران مسکون آرتی گورستان شهید اجده کوبانی